Kralê pêriyan. Ez heyran lawo li gel min were, lîstikên bedew bilîzim bi te re, raber tekim kêleka çêm kulîlkên rengîn, daya min li teke cil û bergên zêrîn. Lo bava lo bava ma tu nabîsî kralê pêriyan ji min re çi dibêje? Kurê min aram be bêdeng bimîne, baye dike vîzevîz pelikan li hev dixîne. Medyakar, roman û çîroknivîs, helbestkar Şahîn Bekir Soreklî di 1946ê de li gundê Mezrê yê Kobaniyê hatiye dinê. Bavê wî ji Siwerekê çûye li Kobanê binecih bûye. Şahîn Bekir Soreklî hêj di 19 saliya xwe de penaberî Almanyayê bûye û paşê jî derbasî Awustralyayê dibe. 26 salan wekî mamosta digel Wezareta Perwerdehiyê li Sydneyê kar dike. 30 salan ji berpirsyariyî û pêşkêşkariya Radyoya Kurdî ya SBSê ya Awustralyayê kiriye. Bi dehan berhemên wî yên edebî yên Kurdî hene wekî roman, çîrok û helbest. Wî da xwe ku bifire wek wê kevoka deryayî lê ket xarê. Çend roj berê ev nivîskarê kedkarê vêje, ziman û gencîneya Kurdî li Stenbolê bû. Li Sentera Beşikçî semînerek pêşkêş kir. Gelek hestiyar û kêfxweş bû ji bo beşdarî û eleqeya Kurdên li Stenbolê bû semînera wî. Kekê Mihemed ez gelek kêfxweş bûm dostên wek te kevin ku min dîtin. Lê min gelek dostên ku ne wan ez dinasîm ne min ew dinasîn dîtin. Dîsa jî te digot qey em hevdu bi salan dinasine. Hêsir bi çavê min xistin ku weka bi dilgirmiyeke resen hatin pêrgîra min û xwedî li min derketin û ji min re gotin aferîn û ku miletê min wiha li min xwedî derdikeviye. Tu dizanî Kurdên me li dû mirinê li mirov xwedî derdikevin. Yanî şansê xwe baş dibînim ku ez hîn nemirime û xelkê min wiha li min xwedî derdikeveye û ez ji wan re spasdar im. Dayî bi tenê ma demekê û dest pê kir bi lorîne. Rakev keça min razê navê te Eyşan e. Tu dê sibe mezin bibî biçî ber ber xwe karan e. Bila xortên gund bibêjin va keça çiqa ciwan e. Mezin bibe delala min bibe yeke jîr û zana. Xweda nav û deng û şam be serbilindiya xwişk biran e. De lorî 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 berxa min lorî dayê bi qurban delalê dayê bi gor. Mixabin ez dibêjim belkî li dû pênceh salan bi şeş şêst salan xelk bigê naveroka hinek berhemê min. Yanî belkî tu dizanî tu ji mêj ve min dinasî hinek kurteçîrokên min jî hene di wan de gelek tiştên bi nerx hene. Bes ta niha nehatine xwendin û gelek kesên me nedinasin û romaneke wek veger yanî mimkin e gelek kesên ku tecrûbeya wan di xwendinê de tune dixwînin hêrs dibin ji ber ku romanê wiha nedîtine jê fêm nakin gelekî kompleks in bo wan dijwar in û min dema veger nivîsand min nexwest ez wekî çîrokeke wekî ên din binivîsînim min xwest ez tiştekî cuda binivîsînim. Tiştekî ku ji nifşên siberojê re bimîne û min xwest ez gelek tiştên aliyên civata Kurdî û miletê Kurdî têxime têxime nav û wekî min got niha di nav wêjeya Kurdî de berhemên gelekî baş hene bi rastî lê mixabin Kurd kêm dixwînin hindik dixwînin û berhemên xwe yanî baş baş nedinasin û lê rewş baştir dibe yena bi saya teknolojiyê, bi saya Facebookê, bi saya înternetê ez hêvîdar im siberojê de hîn baştir bibe. Lê ez hêvî dikim ku miletê me qîret bike. Miletê me çawa ku ereban bi salan her tişt dixistin, herîn kêmasiyê xwe dixistin stûyê Ziyonîzmê û Amerîka, miletê me jî her kêmasiyê xwe dixe stûyê dewletan. Bêguman dewlet tawanbar in. Lê gelek tawan di nav me bi me xwe de jî girêdayî ne. Divê em xwe bihejînin, em xwe nû bikin, em xwe pêş ve bibin, em xakê fîdakar bikin. Yanî ez bi xwe li xwendegeheke kurdî min nexwend. Me xwe weqa êşand û weqa bi dû ketin bi salan ku me kurdiya xwe gihande vê radeyê. Yanî divê kurd bi xwe berpirsyariya xwe rabin û welat û milet bi wêjeyê na û binêrin li Almanan wêjeya Almanî ji Goethe bigir, ji Schiller bigir, ji Franz Kafka bigir, ji Heinrich Böll bigir wêjeya wan ew gihandine vir. Wêje tiştekî gelekî bi nerx e, divê Kurd binasin wêjeya xwe. Me dît li ber tirbekê sekinî. Ê bavî kalo, ne te wê çaxê bane me kir te got, Kurê min werin binêrin, werin, werin binêrin va tirbat a kê ye? Va kî ye serî xwe dayî diyarê qebrê axa kendal û kornan e? Bi rastî berhema min veger cara yekemîn ji alê Komela Mamosteyên Kurd li Duhokê hat weşandin. Lê mixabin pir nehat belavkirin û xwendin. Ev jî kêşeyeke mezin e ji ber ku wekî bi îngilîzî dibêjin marketing. Di nav kurmancê de marketing, pêşkêşkirin û firotin gelekî qels e. Pê nizanin yanî hîn. Yên pirtûkên me nahên belavkirin û çapkirina wan weşanxaneyan kêşeyên me wan re çêdibin. Hêvîdar im li Başûrê Kurdistanê jî nav gel bi taybetî gelek kes bi sedhezaran Kurdên Rojava jî li wir hene, Kurdên Bakir li wir hene. Ez hêvîdar im yanî li wir jî belav bin bihên xwendin. Pirtûkên min gelekî kêm in li wir. Gelek dostan ji Rojava û ji Başûr ji min xwestin dibê aman heyran çawa pirtûkên te bi dest dixin. Ez êma de na hewl didim bi rêya dostekî diyan çend heban ji wan re rê bikim hema bidin xelkê. Em binêrin her em çareyekê bibînin yanî gerek hinek kes li me xwedî derkevin yanî ez bi xwe naxwazim xwe bikim ew kêşeyek û kîtabê xwe bidime ser milê xwe bibime bifiroşim xem nake ez dibêjim bira xelk terma bixwîne. Divêt hinek jî bikin yanî em vê berpirsyariyê rakin yanî Kekê Mihemed. Veger, Destana Derwêşê Evdî û Helbesta Ji Dil berhemên wî yên li Stenbolê hatine çapkirin û berdest bûne. Em jî ji bînerên Kurdistan TV re dibêjin bêyî xwendina roman, çîrok û helbestên kurdî nemînin. Ew çîroka serhatî, êş, coş, xewn û xeyalê me ne. Qada ku ruh û mejiyê me herî di nav de azad e û ber bi perê esîmanan ve bilind dibiye. Mihemed Sanri, Kurdistan TV, Stenbol.